Di vê rewşê dawî de yanî ew êrişên ku dewleta Tirk di pêşengtiya akp û Erdogan de li ser herêmên Başûrê Kurdistanê û herêmên medya kirin, watakî wê hebû ku îrada gelê Kurd di nasnama wî de bişkêne, biperçiqîne, di wir de biperçiqîne. Ew dagirkeriya ku li ser gelê me di vê ast giştî astekî de êdîna Tirsa wan ji bîr û baweriya hevgirtina kurdîtî heye. Bîr û baweriya wan gihîştine armancekê ku îdina ditirsin ku em heta kurd bibin yek li wê dixin. Ji koçberên me, ji gelê me yê ku koçber bûyî de di di herêmên Şengalê de, li çiyayê Şengalê jiyan dikin, ji îrada gelê kurd ditirsê, di mewqifê wî de ditirsê. Li wir Hedefekî wî heye ku her dera Kurd aramî tê de tê çêkirin, li kîjan deverê dê birabe, hinekî gelê Kurd bi aramî, bi xweseriya xwe dixwaze xwe xwe rêva bibe, ew dixwaze li wir aloziyekî çêke û êrişê xwe yê hovane dibe ser wî gelî û ti ferq û cudatî nake navbera hêzên eskerî û gel û zarok û jin û pîr, hemû kesan armanc digire çima bes nasnamakî wî heye, nasnama xwe Kurd e. Niha çi bûyer çêdibe? Li kîjan dinyayê me wê demê me dît bûyerek li Amerîka çêbû. Yanî bûyerek çêbû, însanekî reş hat qetilkirin, ew cihê şermezarî ye. Dinyayê tevayî însanên xwe însan dibînin, helwest dan. Îro mafê mirovan, Umma Mutehîdê, civakên sivîl, gel, ehzab demê kerkirina xwe di êrîşekî wanî li ser vî gelî dibînin, Di wata wê hundirîn de tê mena kerkirina wê, tê mena kî ku ino ew jî destekdayîna wê dikin. Ema di alî wê yî siyasetê de îro geres hemî gelê me, partiyên siyasî, rêvebiriyên ku xwe dibînin rêvebiriyê kurd, însanên ku dilê xwe ji bo kurdiyetiyê lê dide, kurdekî serbixwe li kurd dibe helwesta xwe zelal bike. Demê em Pêş yên derdikevin xwe pêşandanan em helwestê belî dikin. Ino kurdek li kurd be bira be îro geres di wê helwestê de şûna xwe bigire. Yek ev di di partiyên siyasî hêza karibin ku gel rakin ser piya ku rastî partiyên siyasî bin. Rastî ku xebatekî siyasî di nav gelê xwe de kiribin geres karibin gel rakin ser piya li hemberî vê dagirkeriyê. Îro başûr, bakur, rojhilat, ba kurd derdibe bira be demê ku kurdek Îşkence dibe demê kurdek tê qetilkirin, demê mafê wî tê perçiqandin di wir de geres helwestekî partiyên siyasî zelal hebe. Di destpêkê de di daxuyaniyê xwe de, di helwestên civakî de, di xwepêşandana de geres mewqif bibe, xwedî mewqif bin, xwedî helwest bin. Di wê de merînekî lewaz dibînê û dilê me re dibînê demê ku tu dinihêrî ku kesek Va dagirkeriya bi vê hovîtiyê bi ser vê gelê me de hatî kes ku demê xwedî de yanî helwestê xwe zerar nake tu xemgîn dibî li hember wa wa teserufê wan a. Îro li me dikeve wekî partiyên siyasî em mewqif bidin ji ber îro bi ser gelê kurd de hatiye ne ti partiya de hatiye li gel xistiye Şengal gelekî kurd e îro ne ti temsîla ti hereketa û ti partiya dikin Şengal ew jî kurd in. Kurdê me yê esîl in, resen in, di herêmê xwe de jiyan dikin. Îro li wir bû, siba wê li cihekî din bikin. Fe di vî mewqifî de geres em, partiyên siyasî, gelê me, gelê Roj gelê Kurdistanê li hemî deran mewqifê xwe zelal bikin li hember vê dagirkerî û ti carî tu carî qebûl nekin. Ji ber ev gava îro li Şengalê dibe, siba em nizanin li kîjan derê din dibe. Demê dewlet bibîne ti helwest li hember wê tune, ew jî pêşiya xwe boş dibîne û kanê bi serbest êrîşî kê de derê bike kanê bike. Helwesta dijminekî helwestê xwe zelal e. Bi hemû cureyên karû şer bikira şer kir. Dest pê ke tu nav lê dikî bi DAIŞ şer kir, bi Cebhet Nusra şer kir. Herêmê kurdî taybet kirin hedef. Dema gişt armancê ku hêzê kurdî di proja xwe de xwedî berxwedanî bûn, xwedî helwest bûn, Xwedî wê rastiya xwedî proja xwe bûn. Tekoşîn ji bo wê proja xwe kirin, wekhevî, biratî, edalet, azadiya jin. Xwedî vê proja xwe bû. Bi bin xist dinyayê jî destek da. Dî ku rastiya ke rabû Erdogan û hikûmeta wî rûyê xwe yê aşkere, şûna wekaletê îna wî dîrek bi xwe rabû ew şera pêk anî. Yanî belî ye tiştekî zelal e û tiştekî naxwaze ku kes tê de tişore din bike. Armanca wî. Tim qirkirina îrada gelê Kurd e. Ji ber wî hawî ew tim dibêje gelekî Kurdî baş heye û gelekî Kurdî ne baş heye. Gelê Kurdê di hembêza Erdogan de gelê baş e, Kurdê baş e, gelê derveyî xeta wî jî gelê ne baş e. Dibê em û Kurda bira ne. Biratî bi çi rengî ye dinya dibîne ka biratî zaten vî rengî ye. Bi rengê ku were bi ser me de êrîşa hûn ê û dagir bike û qetil bike û miletê me koçber bike. Ev biratî ye. Di mefhûmê wî de ev biratî ye. Ema di zelalbûna wê de biratî neva ye. Biratî ortaxiyakî hevbeş e di hindir jiyanekî wî welatî de, di wê malê de ev e yanî. Erdogan rûyê xwe yê dinya jî vê zanê û zaten meriv li ber dinyayê jî yanî ecêb dimînê. Ino heta niha ti helwestê bi hezara wesaîq û belge bi dest dinyayê ketine û ti mewqifî li hember vê dagirkeriyê û li vî diktatorî û li vê faşîzmê dernaxîne, helwestê xwe zelal nakine. Zaten erkekî me me re mirovê exlaqî ye. Yanî berî her tiştî, belkî berî erkekî hizbiyetî û berî em têkevin siyasetê û cudahiya siyasetê, me got erkekî her kurdekî exlaqî ye îro dagirkeriyek li ser gel de hatiye ku wê dagirkeriyê bi helwestekî şermezar bike. Ha îro em dibînin yanî wekî nêrîn em dibînin û di wê baweriyê de ne ku geres wekî pirsa te, Di destpêka vê ewê de daxuyanek derketa va va kara şermezar bû. Yanî mînaka pir bi qolay meseln herêmekî Cumhuriyeke Iraq e. Iraqê meseln helwestek zelal da got Tirkiyê axa me da yanî dagir kiriye. Em bêjin Camiet Duwel Erebiyê meseln va şermezar kir. Zaten li li bûyer bi ser Kurda de hatiye. Gerez Kurd ji wacibê wan î exlaqî, ji wacibê wan î siyasî, ji wacibê wan î civakî ku berî her tiştî karibana bi vî erkê xwe rabana. Û em di wê hêviyê de ne û em di wê barî de ne ku dema em îro di Rojava de dixwazin yekrêzî çêbikin, tekoşînekî tê kirine ji bo ku em karibin dengê Kurda bikin yek, di wê barê de me em ê wê daxuyane jî wê were derxistin. Yanî em bawer in ku gere sivaya biba mewqifekî, mewqif yanî me hatiba dayîn yanî.